Merhaba temaşavan hêja. Em ê îro strana dangutanê ji we re bixwênin û şîrovekin. Mev stran di sala 2012 da li Hezexê berhev kir û çavkaniyê me jî Usûya Emerê Dîwanî ye. Stran hal we wemê weke rêtbayî bêjin. Harê halla, harê halla, harê halla, harê halla. Himo hayê dan ku tayê, danê kêye yê me lêye, me leşkûye şikavlê gûye. Harê halla, harê halla, harê halla, harê halla. Keçika filla çûye cilla, teş û sîtil dane milla, pêşî şilla, pêşî şilla. Harê halla, harê halla, lê keçikê li berconî, her du biskê zer dixonî, şetarî bû milt lêkê ronî. Harê halla, harê halla, harê halla, harê halla, keşew melel hebûn bella. Hevre meşin çû zikata deşta lella. Harê halla, harê halla, keç ordeka di golê da, hingîz çûme xwel pêlê da. Harê halla, harê halla, keç ordeka gola mezin, hingî çûme hing gihê firrî gihê bazî, nê çîrvanê çavraş ezim. Harê halla, harê halla, nê çîrvanê çavraş ezim.